Her ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser rewşa derbderên Serêkaniyên li bajarê Qamişlo dimînin zê berê xwe bidime cem akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sedon. Doktor Dembaş, dixwazim te destpêkê de tu ji aliyê xwe ve ronahiyê bixê ser rewşa derbderan de bi taybetî wê li bajarê Qamişlo dimînin û li gel hatina vayrosa korona û belavbûna wê yanî ew di çi rewşê de niha derbas dibin. Piştre me biçine ser hûrguliyê. Doktor? Alo. Dengê min dibihîze? Te pirsan bihîst? Dengê te? Belê doktor. Eger te pirsan bihîst bê kerem ka. Yani bi rastî felaketa dihat serê xelkê li serê kaniyê û koçberiya wana û penaberiya wana yê ke bi zorê hatin ji malê xwe derxistin belav bûn li bajarên û bajarokên yanî Hesekê û Qamişlê û Dêrikê û Amûdê û hetanî li gundan jî bi cî bûn. Yanî ez baş zanim ê hetanî li gundê Kêşikê 10 12 malê wana li wê dekê bi cî bûne. Ji ber ku dever nedîtin ku lê rûnin û karibin jiyana xwe berdewam bikin tê. Yanî bi rastî ketin astengîkê zor di hetanî îro ti çareserkirin ji wan re nehatî dîtin ku ev kesana bi cî bibin ya pêwîstiyên wan a jiyanê ku hinek hebin ji wan re amade bikin. Yanî hetanê ku karibin yanî karna ji wan re bibînin, ji xortê wan re, ji keçên wan re dikaribin ji xwe re karna bikin, dikaribin yanî debariya jiyana xwe bikin. Ev ay hetaneka ji wan re nehatî dîtin. Cihê ji wan re vekirin wek dibistana wana tê de hatin cihkirin jî ji xwe anaka jî ew astengek nû çêbûyî, pirsgirêkek çêbûyê wê va dibistana ji wan vala bikin, wana jê derxînin ji bo destpêka sala nû ji xwendinê re. Evana ev kesana jî wê bînin li kolana, wê bînin bêcî û bêwar in, yanî hetanî kon jî nema bi dest xelkê bikevin yanî. Ev ya jî mişkilat mezin bi rastî di dekê de çê dibe û ca ser wê nade jî ev çîroka korona derket û vayrosa korona û ca xelk xwe diparêze. Doktor, doktor, doktor bes li vê derê, doktor, dixwazim tu vê dera westê. Te got ku wê ji dibistana derkevin û kon jî bi dest wan nakevin. Wateya em bêjin ew Kampên ku rêveberiya PYD ragihandin yanî têra we nakin yan jî cihê jiyanê dua de nabê? Yanî bi rastî ne bes in û têra wan a nakin. Yanî a ku têra wan a kir ji xwe têra wan a nakin. Em tev bêna zanenê ji ber ku têra wan a kiribana wê xwelka xwe wê xelkê xwe lê bikirta yanî çêtir bikin kolana mavana bêxanî. Lê yanî ew kamp bi xwe jî li deverên ew deverên hanê pêdeviyên jiyanê tê de tune. Ne qey wê çilo avê ji ku bînin, wê xwarinê ji ku bînin, karekî wê ji xwe çawa bikin, dûrî bajaran e. Yanî em tev dizanin yanî dûrî bajarê Hesê navbera bajarê Hesekê û riya Girgêsiyê de ne ew ew konê han. Ya ev ê li aliyê Biyalikê, li aliyê Dêrkê li wê çola hanê ji wan re kon vegertine. Endaha konê hanê di van kampê hanê de yanî wextê gava di vana wekî kampa de divê her tiştê wana di ji wana re bîne yanî di ji xwarina wana û ji ava wan û ji kehreba wana û çê hetanê dermanê wana rewşa wana yê tenduristî yanî çi tiştê ji wana re amade bi ji wana pêşkêş bê derxin wê dekê bimînin. Baş e Lê doktor. xelkê jî nikarî bi xwe xwe li van kona bigirtana ji ber ev tiştê hanê tê de tune li hetanê hanê. Derbderên niha li bajarê Qamişlo ew di çi rewşê de derbas dibin bi taybetî ku ne dibistana de jî ku xaniyê kirê dibistan de jî ew di çi rewşê de derbas dibin. Yê Hesekê hinek zanyarî li ser wan hatine belavikirin çawa û bi çi rengî teamûl gel wan tê kirin lê Qamişlo ew di çi rewşê re derbas dibin. Yanî wek li ber çavê me di Qamişlê bi xwe de yanî xaniyên kirê gi berê gi bi 10 15 hezara bûn ana di roja îro de îca xelk doza dolara dikin yanî xelk hema xaniyê xwe din di kirê bi lêreya Sûrî da dawa dolara dikin. Xaniyê kêm li vê dekê yanî sed dolarî yanî li vê dekê mişkilat jî çêbû û ez pê zanim jî yanî gelek xelkên serê kaniyê hebûn ji xwe re xanî kirê kiribûn xwediyê xaniya ew derxistin derve ji ber nema ji wana hat pêkiriya xwe bidin. Ev bilindkirina kirê jî û ji xwe ca em dikaribin tîpûrîb jî tê de çê dibin. Yanî ji êgê tê vê kirê bike, êk tê jî jê re dibêje ez ê kirê te deynim 20,000 ya 25,000 wek rêveberiya xweser nîşan kirî yanî çêna dike di 25,000 a de. Di di de datîn 25,000 di komîne de û li derve 100 hezarî jê distîne, 150 hezarî jê distîne. Yanî xaniya herkî kêm 75 hezara yê li Qamişlê. Ev xelkê serê kaniyê ki penaber bûn ne kar û ne şixulik yan û milk û emlak û xwe li wê de kêştine. Wê çilo kare wê vê kiriya bilind bibe ev yek jî. Û alî tir yanî ki ev kiriya hanê da wê cavê çilo kare bi jiyana xwe berdewam bike wê çilo kar bi zarokê xwe xwedî bike wê çilo xwarina wan e, ava wan, nana wan, dermanê wan e wê çilo kar bi wan re peyda bike. Çuan nemaze ana ke tê derfeta ki yanî xela çêbûye, bihabûn bûye giyay asakê yanî xelkê ki hundirê bajêr de ne ê ki milk û emlakê wan e hene nema karin xwe xwedî bikin. Bi çawa yekî penaberekî koçber dikaribe Bi xwedî bike li gor ev nirxê Doktor Doktor li bajarê Qamişlo yanî kes heye ku derbider bi neçarî ji mala xwe derxistibê ji ber ku nikariye pere bide yanî halat rewş çêbûne? Ev ya ne yanî Nirxê kirê bilind dikin. Bi ê ê ê re binê ê xaniyê de ê penaber bû koçber bû nema kare kiriya wî na bidin neçar dikir ki derkeve ji xanê yanî eva zêdî zêdî hala ke li vê de ke çêbûyî an ava hatiye li li hirêlîkê yanî rojtî di xanîkê di xanîkê xerabe kir rojtî ji ber xaniyekê tê de bû ew derxistin kirê hildar sed hezarî nema jê hat wê kiriya hanê bidin hatiye hirêlîkê di xanîkê xerabe de yê li vê de kir. Helatin û nuhane bes kêm in yanî lê wê hin bin wê pir bibin ji ber çav heqû dikevin yanî cîranê te kiriya xwe kir 150,000 tê jî kiriya xwe bilind bike û ev helat ana yanî anaka peyda dibin û çê dibin di bajarê Qamişlê de divê divê çarak ji va kesa re bê dîtin yanî çara bi giştî ji va kesa re bê dîtin. Tu dibêje ku di komînaya de 25,000 lîre tê nivîsandin yanî li gorî ku jêderên taybet ji me re jî gotine. Yanî ji ber çi di wê de de 25,000 a têne destnîşan kirê rêveberiya PYD û çavdêriyê li ser rewşê nake xelk bi kêfa xwe li wî alî bilind dike. Yanî ev yan wek wek dibêjin yanî xwe di ser qanûnê re davêje. Yanî li cem wana di qanûnê de em çêna bi kiriya xanî zêde 25,000 e. Lê ew ê komînê bi xwe jî tê zanîn yanî kiriya xaniya li Qamişlê Ê xaniyê kêm 75,000 e yanî êkî pûtî ki xerbakî xerabe bê yanî çiqe ji xwe ewana negê 150,000 î ne û bi deverên baş bin yanî wek ku taxa siyahê bin taxa xwezatîn û wana bin çiqe kemî kemî sed dolarî û 150 dolarî tune yê yanî gelekî bilind bûne yanî nirxê wana ew pê zanîn ki ev ya bilind e bes hetanî ana jî komîna tiştek nekirî ji ber xelka re. Belê ew pê zanin dê kiriya xaniya wî sêtaq û çartaq û pênctaq yanî û zarokê xelk na na nikarin bidin. Ev yek jî. Wiha dê tir jî zanin ew pelkeyek li cem wana li ser hatiye îmzekirin 25,000 e ew hebeke ke gurû di navbera xwe de hatine çêkirin bes ji bo çavê xwe jê bigirin. Baş e Ana doktor. tiştê ji rêveberiyê tê xwestin yanî ya çarekê ji van naberar bibînin yanî ya kamp bi nehbeke ke pêdiviyên jiyanê tê de peyda bibin. Û ya alîkar be bi van kesan re ku me'ûnatê her mehane bidin wana ji bo ku karibin xwe xwedî bikin. Baş e doktor pirs di vir de. Haletên ku di behs dike weke ku xuya rewş gelekî xirab bûye îdî ji wanayê derbider bikaribin jiyana rojane pêdivîstiyên te dabîn bikin. Halet hatine tomarkirin ku malbatê derbiderê Serêkaniyê li cehdê mabin yan li çolê? Yanî ana hetanî ana ke ji ber tu zane mana civaka me hîna ke civaka kulo klasîkî yanî hîna ke exlaq ke eşîrtî û malbatî tê de hene yanî tu tu qebûl nakî yanî ge malbateke ya zarokin li li kolanan mane dê û bavê wana û bêxanî wana li kolana bê yanî ev tişta ana ke wilo li ber çava yanî Wijdan qebûl nake yanî hîna ke kurd di wê di wê rewşa eşîrtî de ne li ser hevdu qebûl nakin. Fe ev ê bê wilo yanî dibêjin li kolana mane û li ceda mane û li ser riyan radizên ewana li bajarê Qamişlê hetanî aha ke ev hale wilo çênebû yanî êk derdikevî jî tê bi navê cîran bikena bê li Hilêliyê yanî li aliyê li aliyê mozefî bû jê derxistin ew hat hat Hilêliyê xelkê ew bi cî kir yanî ava ava nêzîkî me yanî li vê dekê yê yekî xanî xwe belaş dayê gor dikeve xanî di belaş yanî hînakê ew piştgiriya nav miletê hey ew exlaqana hînakê hene yanî li Qamişlê çê nebûyî bes belkî deverên de tiştana hebin me nedît. Gelek spas ji bo Doktor Ferîd Sedûn akademînasê Kurd ku tu li gel min bûyî. Gelek spas.